Gelê Musulmana îro hecacî wê li girê Erefê wê bê lebbeyk Allahümme lebbeyk lebbeyk la şerîke leke lebbeyk innel hamde wen ni'mete leke wel mulk la şerîke lek. Em jî li vê derê di piştî limêja de gerek em tekbîra bidin. Em bê Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, wallahu ekber. Allahu Ekber, velillahil hamd. Gerek em va tekbîra bidin heta kengî, heta eydê roja çara, heta li meja esrê. Yani piştî eydê bi sê roja jî heta li meja esrê em ê tekbîra din. Li gorî mezhebê Şafiî ev tekbîr sunnet in, li gorî mezhebê Henîfî jî wacib in.